Dibêjin bihar e, dew tirş e, xew bar e. Wele ez pir li ber vê sekinîm, ez xweşik tê negihîştim lê gur wekê gotî gur zanebûne min. Li gorî pez li cem we kêm e. Ne? Di biharê de şîr mast pir e û şîr mast jî hat xwarin ew jî xewê me re tînê xew giran dibe vê carê. Ez pir tê negihîştim bi rastî yanî bes bi min re wisa derket yanî. Em karin em karin ji Ferîza bipirsin ji ber Çilo tirş dibe nizam. Ha ha çilo dew tirş dibe. Ferîza ez nizanim digerek Ferîza dizanibe ji ber ku li cem me pez li cem me bêtir heyî ku li Efrînê hebe. Ji ber ku ê wan bêtir çiyan e darê zeytûnan e pez ne wek me vedihewînin ê me bêtir deşt û û wek dibê berrî û pirêze ne. Rast e. Çima dew tirş e? Dew tirş e lê nû pincar e. Pincarê li her sê mehê zivistanî me re êm di wan ne tirş e bes şîrê wan bê mastê wan tirş e biharî. Ji bona vî hawî êm tune giş pincar dixwin giş çolê ye. Çolê diçêrin. Rast e. Û li hindê ha buharî me naxwaz me li hindira bê ji dev xweştir e ji buharê giş kulîrkên şînkayiyê me xweş xwe derkeve ji dervê xweştir e ji hindir. Sebra me ne li hindir nayê buharê.